پنابەری و دەربەدەریە وڵاتیان سووریە و ڕەواوان ji ber şer û bê ewlehiya li tevahiya Sûriyê ku piştî heft salan hîn jî berdewam e berev welatên Ewropayê ve tiriyên mirinê de yên cuda cuda bo peydakirina jiyaneke aram bêxwîn bê kuştin berdewam in. Herî dawiyê li ber ava Tirkiye du welatiyekî Sûrî bin av bû xiniqî hejmareke din hatin rizgarkirin. Ajansa Anadola Tirkî îro sibehê belav kir ku peleme angogemiyeke derbederên Sûriyê beramberî ber ava welata Moğlaya Tirkiye di deryaya îcada bin av bû. Encamê de derbederekî Sûrî jiyana xwe ji dest da û dehên din jî ji bin avê û xemqandinê ji aliyê polîsên deryayiyên Tirkiye ve hatin rizgarkirin. Li gorî koşêderina xwecehî Tirkî li ser zarê polîsên deryayiyên Tirkiye belav kirin. Roja duşemê sibehê polîsên deryayiyên Tirkiye 44 koçberên Sûriyê ku dixwestin biryeke neyasayî biriya Cizîra Lîsbosa Yunanî ve derbasî Yunanistanê bin û li Cizîra Yomortaya ser bi welata Balıkesîra Tirkî ve ku tukes lê najî demeke dirêj bêçar û bê ku karibin jê derkevin rawestiya bûn. Ta ku yek ji koçberên Sûriyê diriya peywendiyeke telîfonî de agahî gihanda polîsên deryayiyên Tirkiye û bi hawara wan ve hatin ew rizgar kirin ve guhestine Tirkiye. Derbarê vê pirsê çalakvan û şirovekarên siyasî yên Sûriyê dibêjin zincîra bin avbûn û xemqandina derbeder û koçberên Sûriyê dê berdewam be ta ku çareyeke siyasî ji pirsgirêka Sûriyê re newê danîn û dê mirina welatiyên Sûrî di ser navên medyaya xwecehî û cîhanî de herdem cihê xwe bigire. Welatiyên sivîl ku piraniya wan ciwan jin û zarokin berdewam dê qurbaniyê şer bin. Wekû çawa miletê Kurd jî qurbaniyeke mezin di pirsgirêk û şerê Sûriyê de daniye. Qismeta xwe wek miletekî daxwaza maf û azadiya xwe giriye. Qalenê wê ji mirinê bi sedan welatî wergirtiye.